Îro derbederên Efrînê bi awayekî asantir vegeriyan mal û gundên xwe. Lê li beramberî wê yekê hejmara şehîdbûna welatiyên Efrînê ji ber teqîna mayînên çandî ku ji aliyê PYD'ê ve hatibûn çandin berî ku ji Efrînê birevin zêdetir dibe. Li gorî agahiyên taybet bi arkê malbateke bi temamî ji gundê Ogeyê bi ser navçeya Bilbilê ya Efrînê di encama teqîna mayînekî çandiyê de li gundê Fafînê nêzîkî bajarokê Niblê dema derbasbûna wan ji bo gund da ku biçin Efrînê şehîd ketin. Ku bi wê yekê hejmara şehîdên teqîna mayînên çandî roj bi roj zêdetir dibe û ew yek metirsiyeke din li ser jiyana sivîlên Efrînê dirust dike. Ji aliyekî din ve hîn talankirina mal û milkên Efrîniyan ji aliyê çekdarên Artêşa Niştîmanî ya ser bi hikûmeta demkî ya Sûriyê ve berdewam dike ku li gorî agahiyên arkê zêrên jinan têne dizîn û desteserkirin ji aliyê rêbendên Artêşa Niştîmanî ya ser bi hikûmeta demkî ve. Her wiha girtin û revandina ciwanên Kurd yên Efrînê li gundewarê Helebê ji aliyê rejîma Esed ve berdewam e.